Serok Komarê Tirkiyê û Serok Erkanê wî welatî dibêjin çi dibe bila bibe wê hilbijartinên şaredariyan li navçeyên Rêveberiya Xweser çênebin. Eger çêbibin ew ê hêzeke mezin li ser sînor kom bikin. Lê Hevserokê PYD Salih Mislim jî dibêje wê hilbijartin di dema xwe de di meha heştan de çêbibin. Salih Mislim diyar kir ku wan ne ji ber zextên Amerîka û tehdîdên Tirkiye hilbijartin bi paş xistine, lê sedemên bi paş xistina hilbijartinan kêmasiyên di amadekariyan de bûn, li ser daxwaza partiyên siyasî ji bo meha heştan îsal hatin bi paş xistin. Salih Mislim ji medyaya Erebî re axifî got berpirsên Amerîkî ji wan re gotine ji bo hilbijartinan hîn zû ye. Di derbarê hilbijartinên Parlemana Sûriyê de jî hevserokê PYD eşkere kir ku ew di wan hilbijartinan de beşdar nabin û rê nadin sinduqên dengdanê li navçeyên Rêveberiya Xweser werin danîn. Bîstê vê mehê temaşevanên hêja di navbera navçeya Çinarê, navçeyeke Diyarbekirê, Amedê û navçeya Şemrexê ew jî girêdayî Mêrdînê li Bakurê Kurdistanê şewateke mezin çêbû. Wê şewatê dilê her Kurdekî şewitand. Em xemgîn kirin bila serê malbata kesên ku canê xwe ji dest dane sax be. Em êşiyan bi rastî. Ji ber ba û bahozê agir Li nava erdên heşt gundan belav bû. Heta niha 15 kesan canê xwe ji dest dane û ziyaneke gelekî mezin a madî çêbû. Rêveberiya Xweser li ser şewata li Mêrdîn û Amedê ji xizmên qurbaniyan re sersaxî xwest û hêvî kir ku zerarên din çênebin. Rêveberiyê di daxuyaniya xwe de got ku dewletê bê deng helwestek nîşan daye, bê deng maye û alîkariya pêwîst jî nedaye xelkê. Encûmena Gelan li Rojava ku karê parlemanê dibîne, yasaya encûmenên cîbicîkar derxist. Ev yasa ji bo başkirina karê hevbeş di navbera hemû sazî û dezgehên rêveberiyê de ye, di dema bê de jî wê bikeve warê cîbicîkirinê. Yasaya encûmenên cîbicîkar ji 15 maddeyan pêk tê. Li Rojavayê Kurdistanê Encûmena Gelan ku wek parlamentoyê tê naskirin, yasaya encûmenên deste û komîteyên cîbicîkar ser bi Rêveberiya Xweser ve derxist. Ev yasa Karê hevbeş di navbera hemû sazî û aliyên peywendîdar de li her heft kantonên rêveberiyê asan û baş dike. Ev civîn di çarçoveya cîbicîkirina bend û maddeyên Peymana Civakî de hatiye sazkirin. Civîn taybet bû bi encûmenên desteyan li gorî maddeya 97an a Peymana Civakî. Di vê civînê de mekanîzmaya damezrandina encûmenên desteyan di qonaxa bê de hat gotûbêjkirin. Ku ji bajarok, bajar û kantonên li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dest pê dike. Armanc ji damezrandina van encûmenan jî ew e ku bi beşdarbûna hejmareke zêdetir a sazî, yekîtî û rêxistinan li kantonên herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê biryar bê wergirtin. Piştî yasaya encûmenên desteyan ji aliyê Encûmena Gelan ve hat pesendkirin, êdî li her heft kantonê Rêveberiya Xweser dikeve warê cîbicîkirinê. Yasa hat pesendkirin da ku di qonaxa bê de were bicihkirin. Bi rastî ev yasa karê desteyan asan dike. Bi taybetî dema desteya aborî û çandiniyê bê damezrandin, wê demê bi beşdarbûne Yekîtiya Cotkaran û kompanyayên pîşesaziyê dê planên stratejîk ji desteyan re bên danîn. Piştre wê deste bi van planan cihbicih bikin. Her wiha dê encûmen jî bi awayekî rasterast serperiştiya karên van desteyan bikin da ku xizmetguzariyeke baş ji bo welatiyan bê pêşkêşkirin. Yasaya encûmen, deste û komîteyên ser bi Rêveberiya Xweser ve ji 15 madeyan pêk hatiye. Ev yasa kar û xebatên saziyên Rêveberiya Xweser organîze dike da ku deste û komîte bikaribin biryarên stratejîk werbigirin. Lolo Xan, Rûdaw.